Ji ber ku di çarçoveya bergiriyên vîrusa koronayê de hatibûn qedexekirin demeke dirêj bû ku konsert û bernameyên muzîkê nedihatin lidarxistin. Muzîkjen û welatiyên muzîkhez jî bêriya dikê û stranan kiribûn. Bi sistbûna bergiriyan jî li Diyarbekirê şahiyên muzîkê ji nû ve dest pê kirin. Muzîkjen û muzîkhezan jî bi keyfxweşî pêşwaziya vê yekê kirin. Muzîkjen Hozan Beşîr ku demeke dirêj bû ji dikê û ji hezkiriyên xwe dûr ketibû, amaje dike ku di serdema qedexeya konsert û bernameyan de muzîkjenan zehmetiyên gelek giran kişandin û da zanîn ku ew gelek kêfxweş e piştî demek dirêj tevlî coş û kelecana muzîkê ya ser dikê bûye. Muzîkjenên me jî mîna her kesî di vê demê de gelek tengasiyê kişandin û hinek çawa bêjim bedela wa bi canê xwe da yanê xwe kuştin xwe darda kirin. Ez hêvîdar im hêdî hêdî bi hawakî tiştên nerm çêbin û şayê me zêdetir bi geş be, bi coş be, xweş derbas bibe. Ez hêvî dikim. Li Diyarbekirê welatiyên ku bêriya şahiyê, stran û govendê kiribûn jî berê xwe dan navendên şahiyê, guhdariya stranan kirin û govend gerandin. Welatiyan amaje kirin ji ber ku demeke dirêj ji şahiyên wisa dûr ketibûn, ev yek bibû sedem ku stres û bêhntengî ji wan re çêbe û hêvî kirin ku careke din ji konsert û şahiyan dûr nekevin. Ermayo Tirkî yew ca goşteri se maşina Tirkî rê da Tirkî vûyn. Ermayo şîîr yew ca dî se maşina şîîr a şîîr rê divûyn. Ermayo çepik dî se ma çepik a çepik rê dikuwên. Ermayo tililî dî se ma tililî tililî rê divêndên. Me pir bêriyê kiribû, ji me re çikî pir xweş çêbû. Piştî aqo arayê înşela vê nexweşiya jî rabibe, em ê hîna jî herin ciyê xweş, em ê hîna jî ciyê xweş godarî bikin, em ê hîna jî pê kêfxweş bibin înşela. Govenda me nan û avê me ye. Em bê govendê nikar xwe te bidin. Em di rêya xwe jî derin, em di mala xwe jî de bin, em bê govend em nikar xwe te bidin. Înşela em ê hîna jî govendê xwe xweş bikin. Tiştî gelek toze bî. Me gelek beriyo govendê kiribî, me beriyo miletê xwe kiribî, me beriyo şerxê xwe kurmancî kiribî, dengê xwe seh bikîne, gel tiştî gelek toze bî ev. Gelek xweş bî yanî. Her çiqas bergirî hatibin sistkirin jî ji dihê şevê pê de qedexeya derketina derve dest pê dike û qedexe bo roja Yekşemê ku roja betlaneyê ye berdewam e. Ji ber vê yekê şahiyên ku têne lidarxistin beriya demjimêr dehê şevê bi dawî dibin. Tê pêşbînîkirin ku ji yekê Tîrmehê pê de bergiriyên mayîn jî an werin rakirin an jî werin sistkirin ku welatî û xwediyên navendên şahiyan çaverêyî vê biryarê ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Çiya.